Mûçeyê kêm endaman wek ew dibêjin her sê çar heyva carekê ew tenê 150,000 dînar in. Di niha de lijnên piştgirînên pizîşkî bo kêm endaman hatine danan. Lê kêm endamên qeza Amêdiyê dihêne rewanekirin bo parêzgeha Duhokê. Çunkî çi lijneka piştgirînê li qeza navbirî nîne. Ev e jî bûye cihê dilgiraniya wan û dixwazin ku lijnên destnîşankirî li Amêdiyê jî hebin. Rastî karê kêm endama ye bi zehmet ê xistî û mûçe wan bi xwe 150,000 in. Ew jî sê heyva carekê ye. Em bi rêka kenalê we daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin lijneka bişkinînê bo kêm endama rewaneyê Amêdiyê bikin. Yanî ev e jî dibîte bargiraniyek bo kêm endamên devera Amêdiyê. Gelek tesîr li me kirî van zurfa de û ev xwe mûçê me jê kêm e 150,000 e. Yani be em hat em xwe de hat nûçine bir heket û ev xwe seyva careke ji orta têt. Xwe zaf şokat ew ku ev lijnek bihête Amêdiyê jî دوباره me sebebê piçek yani ev hat nûçine de kêm bît ne mesela gelek feqîr hey neşêt hin bihêt hat nûçine biket. Rêveberê Çavdêrî û Geşepêdana Civakî li Amêdiyê jî derbarê nebûna çi lijnên piştgirînan pizîşkî li deverê dibêje. Xelkekî zor derencamî van karesate û revûrûya tûşî pekeftina bûye. Ev car çi pekeftinên mêşkî bin yan derûnî bin yan cesteyî bin. Me pê baş bû ku lijanên nûjdarî li deverê heban we me hewl û pêkolê zor jî dan boyê. Lê wezaretê çend rênmayek û biryarek derkirin bo berjewenda giştî ve bo hindê ku çi guman û şik tê de nemînin ku destkariyek ya tê de hey lijan li senterê parêzgeha hatine danan we em pêgîrî rênmayê diwanîn we prose başa bi rê ve çît me baweriya hey ev doktorê hatîne terxankirin bi sporin di warê xwe de. Nêzîkî 2500 kêm endam li sinûrê qeza Amêdiyê hene û salane piştgiriyên pizîşkî ji bo wan dihine kirin. Di niha de 11 lijnên taybet li parêzgeha Duhokê hatine danan ji bo piştgiriyên kêm endama. Lê kêm endamên qeza Amêdiyê dixwazin ku hin lijne li qeza navbirî jî hebin. Çunkî hatin û çûna wan bargiraniyeka diye li ser milên wan. Nîhat Ûremariyê NRT, qeza Amêdiyê.